Dema xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, careke dî em li vegeriyan bi xilekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê heftiya han me ji we re hazir kirî dibêje, Şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Ka em bi hev re binerin bê gelê navçeya Dirbêsiyê wateya vê gotinê dizanin yan na. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yadê? Sax biya bi Xwedê we bi. Navê te bi xêr? Cemîla, Cemîla Navil dinê bê ser çava yadê. Yadê pel derene tu tu ji bo malê dibin. Erê walla ji bo malê mazê çi bikim. Qîfra bîna te pel îro. Ê afiyet bi yadê. Xwedê te Ez ê niha pirseke ji te bikim yadê. Nexwin. Sağ ol, afiyetê bixwin. Ez ê niha pirseke ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Dibêje şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Ê wataya çî manaya? Evaya zanê jina jêhatî bê. Û zîr bê û zane bê û wed'ê xwe û mana xwe û ehlê xwe biparêze her tiştî ew jî wek zilama ye. Bi hember zilam e ew jin. A em wer rê dibêjin îca nizanim berê wer rê digotin. Yanî tu ferq di navbera zilam û jinê tune ye. Navbera zilam û jinê tune ye û anha jin bûyî bi ser serê zilam ketî. Belê. Rast ya dê saet xweş be. Xwedê te bisirîne sax bin Rebbî. Merhaba. Ser çava. Çawa yî? Sax baş. Halê te xalo? Walla sax baş elhamdulillah. Navê te bixêr? Saad Muhammed Alî Şînî. Tu ji vir ji Dirbêsiyê yî? Ser çavê me. Niha ez pirseke ji te bikim, gotek pêşiya yî. Dibêje şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Wateyê çi manayê? Ew berê heger bên vegerin hebkî bi kev digotin ji kesê zilam re tenê şêr e. Ema li cem me li cem me ez kiraya min şexsî in û wexta ku jin jî bi kêrî xwe bê û jêhatî be ew jî şêr e. Ev manayê wilo tê yanî her du jî dibin şêr ge bi kêrî xwe bê. Ma zilam jî bi kêrî xwe nê ew jî nabi şêr. Û jin bi kêrî xwe tê ew jî şêr. Yanî ferq tune ye em bêjin çi jin Ferq ferq di navêna her duya tune ye ku bi kêrî xwe bên û û karibin xwe derxin. Rast e. Saet xweş be. Ser çawa. Gelkî spas. Ser çawa. Ehlen ve sehlen. Sax be. Menduh. Ji vir ji Dirbêsî ya? Na ji Rihanê. Ji gundê Rihanê. Rewşa gund çawa ye? Baş e? Baş e sax be. Niha ez ê pirsa geşte bikim gotinek pêşî ye gotinek bav û kalayê. Dibêjî şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Watayê çî manayê? Mana wê ji xurtbûna wê ji başbûna wê wek hevdû yanî ya jin û ya ma ya bû jin yanî dibê dibê sultayê tu nebe na ew jî xuda mêr bû zana bû wek wek zilam e ma çi mişkila wê wek Yanî ferq di navbera jin û zilam de tune ye. Tune ye ferq tê. Kesê xurt timî xurt e. Tu kesê xurt timî xurt mezbût. Rast e. Saet xweş be. Tu sax bî. Merheba. Ehlen. Çawa yî yadê? Sax qurban. Halê te yî? Baş, îdareyê em jê serê kehniyê niya. Xwedê bike ser çavan nas. Sax qurban. Yani niha tu bermal ka çê dikî çi? Erê yek keçika min e, ez niha keçika min e ez cem wê. Belê. Yadê niha ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kalayî. Dibêjî şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Çi mêr. Yanî jina baş wek mêr. Ew manayê ev lay. Niha gelek kesan dibê viya wek şêr. Na e. Yanî jin wek şêr e, yanî a baş wek mêr. Yanî ferq navbera wan tune ye. Na, na, tune ebeden. Çi jin e çi mêr wek hev e. Rast ya dê saet xweş be. Gelekî spas. Merhaba. Ehla û sehla. Çawa yî? Sax be ser çavê min. Navê te bi xêr? Hisên. Ji vir ji Dirbêsiyê yî? Eh. Firoşgeha te yê vêya? Eh. Kirîn û firotin wan çawa yî kar? Baş elhemdulillah baş. Hebkî ev dolar biha bûye hebkî tade kirî bes elhemdulillah. Niha ez ê pirsek ji te bikim gotinek pêşiya yê gotinek bav û kala yî. Dibêje şêr şêr e çi jin çi mêr e? Şêr şêr e çi jin Çi mêr e? Çi mêr e. Ew yanî ti ferqî tune yî yanî ê mêr mêr e yanî çi jin bi Çi çi meselen mêr bi yanî ev maniya wî. Yanî mirovê xurt her tim û dayên xurt. Merivê ê xurt erê ne nû şert e nû meselen jin bi yanî ê çi jin bi çi mêr bi ev e maniya ev e. Tu vê vatê didî. E. Saet xweş be. Ser çavê me. Gelkî spas. Ehlen û sehlen ser çavê. Şopînerê me ji xwe li vê derê jî gera me nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dayî dibe. Şa gotina pêşî heye ku me ji we re hazir kiribû digot, Şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Wateya wê jî ez bawer im hinkî xuyanê ye. Dibêje şêr şêr e, çi jin çi mêr e. Cudahî di navbera jin û mêr de tune ye. Bêguman kesê bi hêz û xurt ew bi xwe xurt e. Yan jin be yan mêr be. Geleke caran jî ev gotina şêr ji hin mêran re tê gotin lê şaşiya yê tune ye ku ji jinan jî were gotin. Ji ber ku pêşiyê me digotin û heta niha jî ev gotina han gelekî jî tê bikaranîn, şêr şêr e çi jin çi mêr e cudahî di navbera wan de tune ye. Kesê ku jêhatî û ji xwe bawer be dikare heme armancê xwe û daxwazê xwe bi cih bîne her wiha dikare karê malbata xwe jî bi rê ve bibe. Ev wate gotina pêşiya ku me ji we re hazir kir û ji bona vê heftiya hanê niha jî em li wer dibêjin bi xatirê we hûn nava xêr û xweşiyê de bimînin.